Xwendekarno hûn çawa ne? Înşallah hûn baş in. Me got hûn nayên dibistanê em ê bên cem we malê. Tamam? Em ê îro wanakê bistînin ji refa zanistî a 11. Tamam? Weko hûn dizanin laşê mirov laşê mirov. Heta ku laşê mirov pêwîstiya xwe derdorê bîne, pêwîstiya wî bi çi heye? Xwarin û oksîjen. Tamam? Pêwîstiya mirova bi çi heye? Pêwîstiya laşê mirova bi çi heye? Bi xwarin û oksîjenê re çi didime? Enerjî, temam, xwarin û oksîjen bi hev re enerjiyê dide laşê mirovan. Weke hûn dizanin xwarin heta bigê laşê mirovan yanî bihelîne û mêtin cem wî çêbibe ji bo sûdê jê bigire jê re çi pêwîst e? Pergalek, temam, dema wê ew pergala wê çi ye navê? Pergala Bijî ji we re pergala helandinê. Ev pergala helandinê çi dike? Dema ew gepa meselen îro ez ji xew re bûm min sêvek xwar, min gepek li wê sêvê xist, wê ew sêva min wê here kwî de? Wê here gedeya min. Gedeya min çi dike jê? Wê dihelîne. Piştî wê dihelîne wê here ku? Wê here roviya a zirav wê mêtin çêv bi. Temam menato ev çi dike? Ev navê wê çi ye? Pergala helandinê dihêle ku xwarina min bihelîne û bê mêtin. Temam, me ev nas kir xwarin çilo sûda wê digê min. Ez ê ana nas bikim bê çilo soda oksîcînê jî tê min. Çi pêwîstiya me ji oksîcînê re heye? Bê oksîcîn jiyan nabe. Dema ez oksîcînê distînim ez jiyana xwe pê re berdewam dikim. Çima? Ji ber ku oksîcîn çi dike ji laşê min? Ev xwarina min ku xwar oksîcîn alî wê dike. Oksîcîn alî xwarinê dike ku sûda wê bigê min. Yanî oksîcîn vê xwarinê dihelî, dişewitîne. Şewitîne fêda wê digê min. Temam, menato ev oksîcîn jî pêwîstiya wê pergalekê heye heta dihêle ku sûda wê bigê min. Temam, navê wê pergalê çi ye? Pergala ka bêjin. Bijî ji we re pergala bêhndanê. Em ê ana nas bikin. Temam, em ê wek seyranekê herin di hundirê laşê mirovan de, em ê xweşik, em ê biarifin li ser pergala bêhndanê. Temam, wek ku hûn dizanin bêhndan ne bes ji mirovan tenê pêwîst e, ji hemû zindî. Dema em bê zindî, yanî kesê ku bûyerên zindîtiyê li cem wî çêdibe. Bûyerê zindîtiyê wek çi ye? Wek helandin, bêhndan, valakirin, tevger, geran, ev giş navê pergalê li cem zindiyan e, çê bûyerên zindîtiyê cem zindiyan çêdibe. Temam, menato em giyan encamekê. Gelo hûn dizanin menato zindî mero ji kê re dibêje? Temam, bijî ji war mero ji şînatiyar jî û mero ji lawirar jî dibêje. Ne hew mirov tenê. Temam, wir ana em ê dest bi seyrana xwe bikin di hundirê laşê mirova. Ji bo ku em xweşik nas bikin bê pergala bêhndanê ji çi pêk tê. Lebeta herî sereke di pergala bêhndanê ya mirova poz. Poz lebeta herî sereke ji du kortikan pê tê. Mero bi riya bêvlê re oksîjenê dikişîne ji hewayê ji derdora xwe. Ana hûn ê bipirsin, bê ê me ne va dev jî heye ma dev jî ne lebetek a bêhndanê berê. Tu di wê jî dikare oksîjenê bistîne. Bes bê poz ji dev çêtir e. Hûn ê bipirsin bê çima? Çima? Le inu mû û perika çilmî û rûnên çilmî di bêvlê de hene. Çi dikin? Her tiştek ku di hundirê lebetekê de helbet fêda wê heye, sûda wê heye ku mirov jê bigire. Temam, erkê mû û perika çilmî û rûnên çilmî çi heye em ê ana nas bikin. Dema ana wek me got Va min stand. Min çi stand? Me oksîjen stand ji ku de kê? Ji derdora xwe. Ma. Gelo wexta min stend paqij bû hewa min stend. Mane ekîd ana dora min hinek toz heye, hinek mîkrob li hewa difirin hene. Temam. Eva ya çi dike dema derbasî pozê min dibe mû tê dihenin û perikek cilmî heye ji va mîkroba û ji va toza re dibê stop. Yanî bisekin. Çi dike jê wê diparêzî yanî hundirê laşê min diparêzê ji vê a ji vê tozê û ji va mîkroba. Temam. Ê tê bi ana tê bê wele ê ma çi fêda rûnê çilmî? Temam rûnê çilmî çi dike ji bêvla me? Dihêle bêvla me tim şil be. Ge bêvla me tim şil be. Me'atê wê tim ku dekê ziha be wê qirkam ziha ba. Dema bêvla min şil e ez her carê çilo dikim? Ez daqurtînim min çi kir? Min qirka xwe şil kir. Tamam? Ana me nas kir. Fêda mûyî û perika çilmî û rûnê çilmî dihêle paqijkirina poz û tehnê dide hewa ku ku poz dikişîne. Tamam. Ana em ê bimeşin. Xwe bihizirînin û nû hûn di hundirê seyarakê de nin, seyarak biçûk û em derbas bûn. Em derbasî poz bûn em ê bimeşin. Em ê herin kûdekê a di daqortek hevayê. Daqortek kûdekê cihê wê yê dibê li piş bêvil û dev e. Cihê wê kû yê? Piş e, ne pêşî. Li piş min e ahvay. Li piş bêvil û dev heta zengelorê. Heta kû yê? Heta zengelorê. Temam. Bi me inu cihê wê li piş e. Menato ana erkê wê jî heye. Erkê daqurtekê çî ye? Riya hevbeş e a bêhndanê û a tîmarê. Ana hûn ê ji xwe re bê menato kav çilo çî bû? Ma gepa ez dixwim ma belkî here çû cê bêhndanê. Na ana em ê ji we re nas bikin bê çilo dema ez hewa distînim ev daqurtekê wê çîne boriya hewayê û dema ez tîmarê distînim daqurtek wê çîne boriya tîmarê. Bi bi riya kê? Bi riya zimanê piçûk. Zimanekî piçûk a li vir heye di dawiya daqortekê de û li pêşiya zengelorê. Ew zimanê piçûk çi dihêle? Dema ku ez kevkê dixwim, ez dixwim çi dike? Ev ev boriya a çi ye? Ev a xwarinê û ev a bêhndanê. Ez ê bihizim. Ha vayê. Ev boriya a, ev a tîmar, ev a bêhndanê ye, ev a, ev a bêhndanê ye û ev a tîmarê. Zimanê biçûk a li vir. Temam? Te berê zimanê biçûk berî bê vir, berê li ku yê a li vir. Dema min gep xwar, gep li vê zimanê biçûk ki zimanê biçûk çilo dibe tê ser boriya bêhndanê. Tamam, ji bo ku xwarin neke boriya bêhndanê û însan nefa mirov nefetise. Yanî wek ku em ê vegerînin, wek me ku nas kir, daqortek cihê wê li ku ye? Li piş dev û bêvil heta zengelorê. Erkê wê çi ye? Riya hevbeş a boriya tîmarê û a bêhndanê. Yanî dema ez hewa distînim wê çînê boriya A hewayê û dema ez tîmarê distînim wê çînim boriya tîmarê. Bes kî nayê li gokepa min têkeve boriya a bêhndanê zimanê çûk. Ez ê pirskê bikim temam çi erkê zimanê çûk e? Bijî ji we re nahê li kepa me dakeve boriya bêhndanê ji bo ku mirov nefetise. Temam. Ana em hîn dimeşin, em hîn seyara xwe de nin, me daqorte xelas kir mê herin ku dekê, mê herin Zengelor. Zengelor çi ye? Wek sindoqekê ye li pêşiya qirka mirovan. Min e. Daqorte kil piş kir, Zengelor hat ku dekê, hat pêşiya qirka mirovan. Wek sindoqekê ye. Ev Zengelor Lebeta çi ye li cem mirova? Lebeta deng e. Tamam? Û ana hûn ê hûn ê bê çilo deng derkeve gelo? Tamam. Dema me hewa nekişand, ev hewa wê bimeşe di li cem zengelorê hinek têl hene. Tamam? Dema ew hewa li wa têla dikeve dilerize. Dema dilerize çi dike ji me re? Deng derdixe. Bijî ji we re. Temam. Ana go hûn ê pirsekê bikin, hûn ê bê meselen çima dengê min zirav e? Çima dengê xweha min qalind e? Çima dengê vê bilind e? Ev heseb têlê ê ê ê deng. We zengelorê de çilo ye, di wê demê de hewa lê dikeve gor wa têla deng derdixe. Yanî her têlek ê mirova naş bin hev ji ber ku li gorî qalindbûna wa, ziravbûna wa deng derdikeve. Temam, wek em ê vegerînin me got zengelor çi ye, ew sindoqa biçûk in pêşiya qirka mirova bi riya va vê zengelorê mirov deng derdixe. Temam, ana ez ê ji xêrî ana hûn ê bê yanî zengelorê deng derdixe gelo? E, deng derdixe bes ji xêrî deng derdixe dihêlê çilo be, dihêlê boriya bêhndanê tim vekirî be. Tim vekirî be boriya bihînde. Menato bûn di erkê zengelorê. Lebeta deng e û dihêle boriya a bêhndanê tim vekirî be. Em seyara xwe hîn dimeşin, em ê em me zengelor xelas kir em giyan ku em giyan boriya bêhndanê. Boriya bêhndanê çî ye? Ji ku dest pê dike? Ji zengelorê heta nîvê Sîngê, zengelor heta nîvê sîngê, dirêjahiya wê ji ji 10 heta 12 santîmetre ye. Temam ji 10 heta 12. Dibe ji çi pêk tê ev boriya bêhndanê? Ji nîv heleqa pêk tê kirkirokî ne. Nîv nîv xelek in, kirkirokî ne. Wek ana em ê ahwlo bikin. Temam. Ev xelekê ê çi nin? Ê kirkirokî ne. Ev zimanê çûk e, ev boriya xwarinê ye. Temam. Ev boriya bêhndanê min a. Hûn mîn ma min destê xwe wilo kirî. Na, min destê xwe çilo kirî? Ahlo kirî. Min kirî nîv xelek. Ev nîv xelekê ê kirkirokî, ê boriya bêhndanê. Gelo çima ana hûn ê ji xwe re hûn ê ji xwe re bê ê çima ne yanî ne girtî çima nîv xelek temam ana em ê erkê va nîv xelekê kirkirokî jî bêjin dema ez gepkê dixwim carê ez ecele mim ne min gep xwar a di hingî birçî mim ecele min rahişt gepek din mezin mir hat Tab gi eva ya ev xeleka hanê gi girtî ba wê çilo ba wê wê gepê deh bida bida cê wê çê ned wê çiva însan bifetisiya. Fe çilo yê nîv xeleke dihêli dema gepa min mezin be ahlo wê dehfîne min e ahlo wê dehfîne alî wê dike ji bo ku gepa min dema mezin be ev nîv xelek alî wê dike û boriya a xwarinê piçkî fira be heta gepa min dakeve her gedeyê. Temam, me nas kir, em ê vegerînin, boriya bêhndanê ji nîv xelekên kurkurokî pêk tê, ji bo dema ku ez xwarinê bixwim, alî gepa min ke ku mezin be, derbas be. Cihê wê ji ku bû? Me got ji Zengelorê heta nîvê Sîngê. Temam, bijî ji we re. Hûn min re nin? Temam. Ana em ê bikemilînin seyrana xwe, em giyan boriya bêhndanê. Dibê di dawiya boriya bêhndanê wek du borî piçûk jê derdikeve. Temam? Ha ev borî, ha eva hanê. Çi yê navê yê? Bronş. Me roj war dibê çi? Bironj. Dawiya boriya a bêhndanê bironj jê derdikevin. Bironjek di re aliyê çepê û bironjek di re aliyê rastê. Temam, em seyrana xwe berdewam dikin. Em ji boriya bêhndanê em giyan kûdekê, em giyan bironşa. Cê bronşa li ku ye? Di dawiya boriya pêhndanê. Bronş, bronşek di rê aliyê çepê û bronşek di rê aliyê rastê bin in û bronşa dibînin a ji vir de derbasî vir bûye. Ana ji wan nabê bê derbasî ku dibe leenû hîn em dirin em em hêdî hêdî dirin. Temam. Dema derbas bû wek şaxên biçûçek jê derdikevin. Wek şaxê biçûk jê derdikevin. Li dawiya va şaxa wek kîsê biçûk ê hewa jê xelas dibe, jê derdikeve. Temam. Ev bronş, ev şaxê biçûk jê derket, mena to bû çi? Bû bronşkok. Bronş mezin e. Bronşkok ji bronşa biçûktir e. Yanî ana meselen em em vê libek û libkok. Yanî libkok ji libkê Çûktir e. Temam. Meselen çi jî hûn mînaka carê ji xwe re bêjin. Temam. Ana em ê vegerin. Wana xwe, bronş, keve, yek dikeve aliyê rastê û yek dikeve aliyê çepê. A aliyê rastê û aliyê çepê dema ku derbas be dîs wek şaxê çûk jê derdikevin. Menû me got şaxê çûk mena to bû ji biçûktir ji bronş navê çi ye? Bronşkok. Bronşkok navê ji vir hatiye. Yanî ji bronşa biçûktir mero jê dibê bronşkok. Dawiya va bronşkoka çi heye? Kîsê hewayê, tûrên hewayê eyn çilo ye? Dema aha ev ez ji we re ana navê vê nabêjim ji ber ku hîn ez seyrana xwe berdewam dikim. Ev çi bû navê? Bijî ji we re. Bronş. Dema bronş derbas bû wê çi jê derkeve? Bravo! Şaxên çûk. Dema şaxên çûk jê derbas bûn me got dawiya wa şaxa çi heye? Bijî! Tûrên hewayê, kîsên hewayê. Temam, meato ev bronş û bronşkok û ev tûrên hewayê giş ketin ku di lebeta herî dawî di pergala bêhndanê çi ye? Piş e. Bijî ji we re. Pişe. Temam, bronş, bronşkok û tûrên hewayê di ku de kê bi cih dibin? Di hundirê pişan de. Berî em derbasî pişan bibe, em ê piçikî erkê tûrên hewayê bêjin. Erkê tûrê min e. Me erkê poz got. Me erkê daqortekê got. Me erkê zengelorê got. Ê boriya bêhndanê û ê bronşa anan giyan kûdekê tûrên hewayê. Dibê tûrên hewayê erkê wê çi yê? Erkê wê veguhestina gazan di hundirê pişan de. Temam erkê wê çi ye? Bijî ji we re veguhestina gazan di hundirê pişa de. Ana em ê qala pişa bikin. Di piş li cem mirovan hene. Cihê walkuyê di valahiya sîngê de ye. Cihê pişa li kuyê di valahiya sîngê de ye. Ê milê rastê ji milê çepê meztir e. Gelo ana hûn ê bê çima meztir e? Li enu dil li aliyê çepê heye wê piçkî didehfîne ji bo cê xwe çêke û ji bo wilo piçûktir e ji ê milê çepê. Temam? Ê ji milê rastê biborînim ez ê ana dîs lê vegerînim piş cihê wal ku ye di valahiya sîngê de ye ji du pişan pêk tê yek li milê rastê yek li milê çepê. Me got a minî milê rastê ji a minî milê çepê meztir e. Çima? Ji ber ku vî alî dilê min heye wilo xwe dihfîne xwe cê xwe çê dike ji bo wilo çûk e. Tamam? Manato pişka minî a milê rastê ji sê felikan pêk tê. Bes a milê çepê çend in? Didon in. Bijî ji wer çima didon in? Li in û dil cihê sisiya digire. Bijî ji we re. Tamam. Ana hûn ê ji xwe re bêjin. Hûn ê bê wele valahiya sîngê ne û dûr zikê min in. Ma gelo çi edê bi dilê min nakev cihê gedeya min û gedeya min nayê jor û roviyê min nayê wilo ji xwe re nasebihin na. Çi heye wek masûlkeyê heye navê wê masûlkeyê çi ye? Diyafram. Ev diyafram erkê wê çi ye? Avayî diyafram erkê wê na çi ye? Dihêle cudahî têk navbera valahiya sîngê û valahiya a zik. Ew wilo? Na, ne ew wilo. Dihêle ev valahiya sîngê bala xwe bide ser diyafram. Ana hûn ê bê cihê wê me nas kir. Erkê wê ino çi ye? Ino cudahî dike navbera valahiya sîng û a zik de û dihêle valahiya zik a sîng pala xwe bide ser vê masûlkeyê. Erkê hew ev e gelo? Na. Diyafram çi jî dike? Tehekumê bi tevgera a bêhndanê dike. Ana hûn ê bêja tevgera bêhndanê çi ye? Werin em herin tevgera bêhndanê çi ye? Temam, em ê wek lêvegerê dîsa çêkin ji diyafram re, me got diyafram çi ye? Wek masûlkeyê ye, dihêle cudahî têkev navbera valahiya sîngê û valahiya zik. Û çi jî me got valahiya sîngê jî bala xwe didine ser diyafram. Hewloyê erkê wê wek me got na. Çî erkê wê kontrolkirinê dike. bûyerên û tevgera a bêhndanê. Wek me bo nas kir, wek ana hûn li min temaşe dikirine, hûn jî bi min re ka bêhndanê bikin. Hîna? Hîna? Hûn karin ya na? Na. Min xwe rehet kirine. Dema min bên stand navê hûçê bû bên standin. Em ê ane nas bikin bê bên standin çi ye. Bên standin çi ye? Ez çi distînim wexta ewlo kir? We çi stand? We oksîjen stand. Bijî ji we re. Wexta we oksîjen stand sînga we çilo bû ka ana dîs vegerînin min re? Ne sînga we çi dibe? Fire dibe. Dema sînga min fire dibe, çi dibe ji diyaframa min? Dadikeve binî çima? Ji bo cê sîngê wexta fire bibe cê wê çêdike. Bes got ka ana tu gelkî mayê bikişîn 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 ma tê hîn bikişîn wek wexta ana me pêşî me got nema karin. Çima? Leno diyafram çi dike ji bêhindana me wek me got sînor dike. Ha. Çi bû ji me? Me oksîjen stand, sînga min fire bû, diyaframa min daket. Ev navê çi ye? Bêhn standin. Manato min bêhn stand. An ez çi bikim? Min avêt. Navê vê bû çi? Bû bêhn dayîn. Yanî her yek navê li gorî bi hewa ku ya ez distînim ya ez davêjim. Dema ku min stand bû çi? Bêhnstandin. Çiloyî bêhnstandin? Ez oksîjenê distînim, sînga min fire dibe, diyaframa min dadikeve. Min ber min avêt, ne? Sînga min çilo bû? Çûk bû. Min çi avêt ji derve? Karbondîoksîd bijî ji we re. Menato diyaframa min çilo bû? Bijî. Hat jor. Dema ez reheka xwe nî sîngê fire dikim, diyaframa min dadikeve. Dema ez wê çûk dikim tê jor. Temam. Bijî ji we re. Menato çend Tevgerê ê bêhndanê hene di do çinik bêhn standin û bêhn dayîn. Bêhn standin çi cudahî di navbera bêhn standin û bêhn dayîn? Temam, bijî ji we re. Bêhn standin ez oksîjenê zistînim û bêhn dayîn ez karbondioksîdê davêjim. Bêhn standin sînga me fire dibe, bêhn dayîn sînga me çûk dibe. Di bêhnsandinê diyaframa me nizm dibe, di bêhndayînê diyaframa me bilind dibe. Bijî ji we re. Ana hûn ê nas bikin, gelo madamê ez oksîjînê distînim û karbîndioksîdê davêjim, gelo ev gişt li ku de çêdibe? Ekîd cihek wê heye heta ku çêdibe. Temam, ana me bê di ku de kê çêdibe? Wek me got di va tûrê hewayê de. Tûrên hewayê de veguhestina gazan çêdibe. Dema me oksîjen stand wê oksîjena me di ku de kom bibe, di dawî de digê ku de digê tûrên kîsên hewayê. Tûrên hewayê, kîsên hewayê di vir de tije çi dibe? Tije oksîjen dibe. Dibê di derdora ev ev çi ye? Tûrên hewayê. Dê di dora tûrên hewayê de wek çi henin? Xûyên xûyên xwînê. Ev xûyên xwînê çi çi dike ji tûrên hewayê? Çi dike ji tûrê hewayê? Dema ku xwîn di laşê me belav dibe, ra ji çi bi xwe re? Ra ji karbondîoksîd. Temam. Û dema ez bêhn standinê dikim, tûrê hewayê tije çi dibe? Tije oksîjîn dibe. Di vir de veguhestina gazan çêdibe. Di orta kê û kê de? Di orta tûrên hewayê de û mûyên xwînê de veguhestina gazan çêdibe. Temam, ana hûn ê bên kî li dikê, ana mê xweşik nas bikin. Di hundirê tûrên hewayê oksîjen heye. Temam, wê oksîjen di tûrên hewayê Dewisîna êna çilo ye, fişara yê çilo ye, bilind e. Wê xwe çilo bike, wê xwe tê xelcîkî fişarekî nizm de. Oksîjen. Di mûyên ê xwînê de fişara wê çilo ye? Kêm e. Temam? Fe ji bo wilo dide oksîjenê dide mûyên xwînê. Ev çû. Bi nefsil weqt di deman demê di heman demê de mûyên xwînê fişara wênî karbondîoksîdê çilo ye? Bilind e. Bes di tûrên hewayê Çi ye? Nizm e, fe oksîjenê, karbondîoksîdê, dide tûrên hewayê û tûrên hewayê bi riya bêhn bêhn dayînê karbondîoksîd û hilma hewayê derdixe ji derve. Temam, em ê vê bûyerê dîsa vegerînin. Me got dema em bêhn standinê distînin em çi distînin? Em oksîjenê. Ew oksîjen di ri kûdekê bi dawî de di ri tûrên hewayê. Di tûrên di hewayê de çi fişar tê de bilind dibe? Fişara oksîjenê. Temam. Me got dora tûrên hewayê çi dorpêç dike? Mûyên xwînê. Fişara karbondîoksîd, kar a karbondîoksîd di mûyê xwînê de fişara yê bilind e. Min e. Bilind di ricîkî nizm. Bilind tê cîkî nizm. Temam. Di tûrên hewayê de çi tê di bilind de? Oksîjen. Wê bide kê oksîjenê? Leno li cem kê kêm e? Cem mûyên xwînê oksîjen kêm e. Va tûrên hewayê wê oksîjenê bidin mûyên xwînê. Di mûyê xwînê de çi tê di pir re? Karbondîoksîd. Wê di tûrên hewayê karbondîoksîd tê çilo ye? Kêm e. Wê karbondîoksîdê wê bide tûrên hewayê û tûrên hewayê bi riya Bêhn dayînê wê wê karbondîoksîdê derdixe ji derve. Weko hûn li malê hûn karin vê tecrûbeyê ji xwe re çêkin. Çilo? Hûn ê karin bê ino di bêhn dayînê ino em karbondîoksîdê û hilma avê em derdixin. Dema avek li cem we hebe, ava zelal, her carê Pifkênê, pifkin wê avê û lê devekê bibîn ew av wilo lewnê wêna nema zelal, nema safî. Çima? Le'nû gaza karbondîoksîd ket nav wê avê de, di dema kûdekê de dema bêhndayîn, dema bêhndayîn da wê qedeha avê a zelal nema zelal, nema safî bû. Çima? Ji ber ku bêhndayîn em çi derdixin? Karbondîoksîd. Hilma avê, ana mirêkekê bînin, mirêka wenî malê ya camekê û her carê ahlû ana destê min jî ha hûn dibînin wek şil bûyî. Eva ya çi ye? Eva ya hilma avê ji kudekê derdikeve, ji bûyera bêhndayînê derdikeve. Temam, ana em ê seyrana xwe em ê gişî bi hev re vegerîn, ez û we bi hev re, ana hûn ê jî bi min re bêjin bê em eweşî me çi dest pê kir. Dema em ketin seyarê de me got em ê derbasî laşê mirovan bibe. Em eweşî derbasî ku bûn? Em derbasî poz bûn. Me got çima poz ji dev çêtir e? Bijî ji we re ji ber ku poz nahêle gemar û mîkrob derbasî laşê me bibe. Piştî poz çi heye? Daqortek. Me got daqortek çi ye? Riya hevbeş a bêhnda a boriya bêhndanê û a boriya xwarinê dawiya wê de zimanekî biçûk heye nahêle ku dema ez xwarinê bixwim têkeve boriya a bêhndanê. Piştî da qurtekê çi heye? Zengelor, me got zengelor çi ye? Wek sindoqekê ye li pêşiya qirka mirovayê. Me got ew çi ye? Lebeta derketina deng e. Me got hew wilo ye? Me got na. Çi jî dike? Dihêle boriya bêhndanê tim vekirî be. Temam. Boriya bêhndanê çi ye? Ew ji zengelorê heta nîvê sîngê ye, ji çi pêk tê? Ji nîv xelekê kirkirokî pêk tê. Me got çi dike ew nîv xelekê kirkirokî? Dema ez xwarinê dixwim, dihêle ku gepa mezin be, piçkî bidehfîne bi aliyê xwe de heta ew gepa me derbas bibe. Temam. Boriya a bêhndanê dawiya wê çî heye? Bronş, di bronş derbasî aliyê çepê dibe û derbasî aliyê rastê dibe. Wek şaxên biçûk jê derdikeve, mero ji war dibê çi? Bronşkok. Di dawiya van bronşkoka çi heye? Tûrên hewayê. Me got çi erkên tûrê hewayê? Me got gaza oksîjenê dide xwîn, mûyên xwîyê ê wê dorpêç dike. Di heman demê de. Mûyên xwînê bi çi dewlemend e? Karbondioksîdê dide tûrên hewayê, bi rêya bêhndayînê derdixe ji derve. Em ê bên lebeta herî dawî di pergala bêhndanê de piş e. Me got çend pişê mirovan hene di do ne. Li ku dekê bi cih dibin? Di valahiya sîngê de. Me got pişa menî rastê ji a milê çepê meztir e. Çima? Ji ber ku milê çepê dil heye, dil piçkî pişa didehfîne heta cê xwe çêke. Me got gelo Sînorek heye di navbera zikê min û sînga min de ku nahêle lebetê wê têkevin nav hev de. Çi yê navê wê? Diyafram. Diyafram çi dike? Cudahî dike navbera valahiya sîngê û valahiya zik de û dihêle valahiya sîngê bala xwe bide diyafram. Hew wilo ye? Na, bijî ji we re. Çi jî erkê wê heye? Kontrolkirina bûyerên bêhndanê dike. Wê sînor dike. Mana to em giyan bûyerên ê bêhntevgerên ê bêhndanê. Çend tevger henin di do bêhndayî û bêhnstandin. Bêhndayî û bêhnstandin. Bêhnstandin çi ye? Dema ez hewa dikişînim. Bêhndayî çi ye? Dema ez hewa davêjim. Di bêhnstandinê de ez çi dikişînim? Oksîjenê, sînga min fire dibe, diyaframa min nizim dibe. Bêhn dayîn çi ye? Ez karbondioksîdê davêjim, sînga me biçûk dibe, diyaframa me bilind dibe. Sê cudahî hene di navbera bêhn dayîn û bêhn standin. Temam? Ana em ê bên li ser tenduristiya pergala bêhndanê bike. Wek hûn dizanin ev seyrana me kir, me dî gi çiqa pergala bêhndanê gelkî giring e ji mirovan re. Lewra jî divê em tenduristiya pergala xwenî bêhndanê qate bin. Weke çilo, divê de em dûrî çixareyan bikevin. Cihê gemar û dûv lê hebin em dûr kevin. Divêt em werzîşê bi rêk û pêk li cihekî ku oksîjena wê pir be hebe. Divêt em li xwarineke hevseng bixwin ji bo ku enerjiyê baş bide laşê me. Ji ber ku hûn dizanin ana em di demekê zor di derbas dibe, nexweşîk belav bûye di nav cîhanê gişî de navê wê nexweşiyê korona. Ev nexweşiya korona li kudekê dixe li pergala bêhndanê bi taybet dixe. Ev ev vayrûs, vayrûsa korona gelkî çûçik e û lê bandora wê li ser laşê mirovan gelkî xerab e. Derbasî laşê mirovan dibe di riya bêvlê re dûr e heta digê pişikê wê pişikê wê xerab dike. Dema pişik xerab dike çi jî pêr xera dibe pergala helandînê li cem mirovan wek gedeya wî wek kezeba wî. Ji bo wilo divêt em haş xwe hebin li ber vê belavbûna vê nexweşiyê divêt em xwe miqate bin. Em destê xwe baş bişon. Her ji saetkê di saetan em destê xwe bişon qenc bi sabûnê. Meselen ke teqîm cem te tune be ne ne yanî ne ne xem e ev meşî sabûn cem te hebe. Li pêşiya sabûnê tu destê xwe bişo. Tu ahwilo bike ahwilo û ahwilo û ahwilo ji bo ku tu zanibe xelas veyrûs destê te gişî xelas bû. Û ti têkiliyê di navbera ê kesê ku tu zanibi nexweş e tu nêzîkî wî nebe, dema tu pişkiya tu ne bi destê xwe pişke. Mumkin tu nexweş bi tu bi xwe nizanî. Tu bi destê xwe pişkiya û ca te ban te kir tê her baz di tê her derî veke. Dema tu pişkiya bi destê xwe ne te çû derî vekir te çi da meskê ê derî te çi dayê te vayrûs dayê û tu bi xwe nizanî. Wê dayika te bê wê derî bigire, xwa te bê wî derî birê te wî derî bigire, te dîsê ev nexweşî be ji bo wilo. Dema ku pişkandina te hat, kinek star tune be, vê dekê destê xwe bipişk, vê dekê destê xwe. Leenu dema tu vê dekê dipişke, vir nagê ti derê. Ebeden nagê ti derê. Vîrus li ser qimaş demekê biçûk Dimîne dûr dimire lê li ser cildê mero dimîne. Ji bo wilo pêwîst e em li paqijiya xwe miqate bin, li derdora xwe miqate bin, têkiliyê me bi alemê re bera tune bin. Yanî baş be ku em di mala xwe de bibînin û bimînin kêf û xweşiyî de û saeta we xweş.